Nûneratiya Ewropaya Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê daxuyaniyek belav kir, tê de Serok Mesûd Barzanî û miletê Kurd û revenda Kurdî li Ewropayê bi boneya hatina cejna Newrozê pîroz kirin. Di daxuyaniya Nûneratiya Ewropa de behsa cejna Newrozê hate kirin û girîngiya wê li cem miletê Kurd herwiha behsa şehîdên ku di ber vê cejnê de jiyanê xwe kirin qurbanî, bi taybet şehîd Silêman Adê, herwiha şehîdên Newrozên 1986 û 2004 û 2008. Daxuyaniyê herwiha diyar kir ku xweşiya vê Newrozê tê hevdemî bi dawîhatina şerê DAIŞ'ê li Sûriyê û derbasbûna Sûriyê ji bo qonaxeke nû, herwiha hevdemî egera avakirina devereke aram li bakurê Sûriyê. Daxuyaniya navborî behsa kiryarên PDM berdewam li dijî serkirdeyên Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê jî kir. Ku bi gotina wan, PYD hîn berdewam e di girtina ofîsên ENKS'ê de û di êrîşan de li ser çalakiyên wan. Her wiha tekez kirin ku tevî rewşa xelkê Efrînê ya xerab ji ber kiryarên grûpên çekdar derheqê wan de ji bilî dizî û malwêrankirina ku li wê deverê peyda dibe, lê Efrîn wê bimîne bajarekî Kurdistanî. Di dawiya daxuyaniya xwe de nûneratiya ENKS'ê li Ewropayê pîrozbahî li Serok Mesûd Barzanî û malbatên şehîdan û girtiyên azadiyê û hemî miletê Kurd kir bi boneya cejna Newrozê û hêvî kir ku pêşerojeke xweş û geş ji bo miletê Kurd peyda bibe.